Xwedê Teala Sûretê Nîsa ayet 65 wiha dibêje, Fela we rabbike. Na, ez qesem dikim bi Rabbê te ya Muhammed. La yu'mînûne ev kes îman û baweriya wa çênabê. Hetta yuhekkîmûke heta ku te bikine hekem fîma şecere beynehum. Di wî tiştê ku di nav wa de qewimiya, ew xirr û cirr û îxtîlaf û tevlîheviya ku di nav wa de çêbûya, heta ji di wan de te nekine hekem, îmana wa çênabe. Summa piştre la yecidû fî enfusihim dibe ku di dilê xwe de nebihîzin, nebînin harecen mîmma qazeyta. Ji ber wî hukmê ku te dayî, dibe ku bêhna wan teng nebe û aciz nebin. Ve yusellimû teslîmen û teslîm bibin bi timametî berdest serê xwe bitewênin jê re. Naxwe Xwedê Teala ev Quran şiyandiye ku pêxember bi vê Quranê hukum bike. Ev Quran ji bo hukum hatiye. A. Ayeta 150 em vekin. Suretê Nîsa ayeta 150. Suretê Nîsa ayet 105. Inna enzelna ileykel kitabe bil haqqi. Ya Muhammed me muheqeq kîtab ji te re şiyandî bi rastî. Yanî di vê kîtabê de heqîqet heye. Ev kîtab hatina wê rast e, heqîqet e. Tê de tişta heq heye. Tişta batil û pûç û beredayî tê de nîne. Ê ê êdî ev kîtab me bi heqî, tevlî heqîqetê me ji te re şiyand ji bo çi? Deqene tu daleqênî li malê û xilas. Me ev Quran şiyand deqene tu li ser miriya bixwênê û xilas. Me ev Quran şiyan got tu pê hafiztiyê bikî û xilas. Ev Quran ji bo çi ya? Litehkume beynen nasi bîma arakallah. Litehkume beynen nasi. Me ev Quran ji te re şiyandiye deqene tu bi vê Quranê di nav însana de hukum bikî. Naxwe Quran hatiye ku bibe mehkeme, bibe anayasa, bibe qanûn, bibe hekem di nav însana de. Qur'ana ku ne hekemtiyê neke wê Qur'anê wezîfa xwe nedîtiya. Ana ev telefon ji bo çi niha ev telefonê ku niha bi me re ne? Niha ev telefon. Yaw ev telefon hema ev telefonê ku niha bi milyarek û du milyara me kirîna. Hema xusûsî got bê elo. Tu pê biştexilî û xilas. Ya wiha ev telefon te ji bo elo te kirî bê. Ê harê naxwe wanê ê kevnik ê berê. Ê ku niha destê wa kal û pîrê me de ne wayê berê. Ê naxwe telefon û ew jî wezîfa elo dibînê. Ev telefon ji bo çi ya? Ev telefon te ne ji bo yê elo tenê kiriya. Te ji bo înternetê kiriye no. Te ji bo kamerayê kiriye no. Te ji bo wîfî kiriye ne wilo. Te ji bo înternetê kiriye ne wilo. Te ji bo Play Storeê kiriye ne wilo. Te ji bo Facebookê kiriye ne wilo. Te ji bo WhatsAppê kirî ne wilo. Belê. Ê naxwe wextê ku ez vê telefonê bidime te ez vê telefonê bidime te lê ez bi înterneta wê neveka. Kamera wê neveka. Wîfî neveka. Facebookê tê de neveka. Play Store'a wê neveka. Ê tê bê ma naxwaze çi çêkim? Ê naxwaze çim yeke xwe kevnik kirim. Tê ne wilo bêjê. Belê.